Ji ber giraniya şer bi hezaran xelkên Hesekê jê direvin. Piraniya xelkên Hesekê berî dane bajarê Amûdê. Piraniya wan li gel mirovên xwe ne û niha her maleke ji Amûdê pêşwaziya bêtirî sê malbatên ji Hesekê kirine. Li aliyekî din dezgehên navnetewî û saziyên mirovahî yên Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Rojavayê Kurdistanê sê navendên pêşwaziya xelkên reviyayî li Amûdê hazir kirine. Rêveberî îmkanê xwe giş xistine bin xizmeta wan de. Tiştêk heye û bi hemû destayê xwe yê muteleq yê eleqedar bi vî mewdûî niha kat herekê de ne. Belkî niha hinekê mayî me re derkevin meselen hebek tensîq tune bi wexta pêşî bes niha ka hêdî hêdî her bi ro bi ro gav bi gav saet bi saet çêtir dibe. Niha ka tiştekî kêm divê ser naziha nemîne. Çi bi? Xwarin bi, dextor bin, wezîfat bin çi bi em hazir in jê re. Li gorî serjimareke ku Dengê Emerîka bi dest xist ku hejmara malbatên Hesekê yên berî dane bajarên kantona Cezîrê li gorî wê ev in. Li Serêkaniyê 450 malbat in, li Til Temirê 300 malbat, li Holê 100 malbat û li Qamişlo 1300 malbat hene. Niha li gor serjimêriyê me 1200 malbat gehiştine Amûdê û hatine belavkirin li bajêr û gundan. Li navenda pêşwaziya wan 116 malbat hene. Em ê wan li sê navendan belav kein. Navenda Nîzameddîn, ya Aram Dikran û rengê em navendeka sêyem ji bo wan amade bikein. Her wiha li gorî agahiyên tekez ku li taxên nêzîkî navenda bajarê Hesekê û li wê derê şerê giran hene, li taxên Mesakin, Berad El Alî, Qudat, Mehetta, Xwêran û navenda bajêr bi hezaran sivîl ji ber giraniya şer nikarin derkevin û asê mane. Her wiha fermandarekî YPK'ê tekez kir ku li taxa Xwêran korîdoreke hatiye vekirin û niha sivîlên wê deverê ji wê derê tê derxistin. Gelek hebin, gelek heb hene aneka muelleq in hîna di wir de ne. Nikarin derkevin. Di orta beled de, di şer'a mihetê de, li basala Riyadî hene, mesakinê mesakinê Mirşo ê hindir hene. Li aliyê din ku hejmara tekez ya sivîlan yên ku jiyana xwe ji dest dane 47 kes in û di nav wan de heft zarok hene û hejmara birîndaran 127 kes in. Li ser dirêjahiya aloziya Sûrî ev e cara şeşan e ku xelkên Hesekê jê direvin di encama şerê giran de û ev cara yekê ye ku rejîma Esed balafiran bi kar tîne û topên wê yên giran cudahî naxe navbera armancên sivîl û leşkerî de. Zana Omer Dengê Emerîka, Amûdê.